Amûdê jî panêlek di çarçoveya nirxandinên rewşa dawî ya li Rojavayê Kurdistanê û bi taybet peyama 29 ê Çileyê de hat lidarxistin. Her wiha di panêlê de hilbijartinên endamên Parlamentoya Sûriye jî hatin nîqaşkirin. Li wir hat diyarkirin ku hin partiyên Kurdî li gor berjewendiyên tekekesî tevdigerin û gotin ji bo hebûna Kurdan di Sûriya nû de misoger bibe divê her partiyek li gor berjewendiyên gelekî tevbigerin. Sûriya nû, Tirkiya nû de lê esasê wê, koka wê veqetandina Rojava ji Rengekî dawî ji Başûrê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê hate veqetandin ji Kurdistana ya navîn ya jî. De eger pêşgotinek. Kurd helwesta wa ne wekî hevdû bû bi rastî. Xwendina wa ne wekî hevdû bê ev tê qurbandin. Lê hel. Medapanî li ummet demokratî ye. Tu navê demokratîya de dibêjî heval em dibêjin dibê em ser xwe jî ji ba xwe pêkevin. Me ummet demokratî me qayma zir daxistî. Me bida ummet demokratî ye bî ku. Bûye, ev hîwara çêbûye netûk siyasî ye yanî ser asta Amûdê ye wek bê rewşenbîr tevlê bûne, museqef tevlê bûne, partiyê siyasî tevlê bûne, ne PYD tenê partiyê siyasî tevlê bûne. Û milet jî hinek tevlî bûnê de. Yanî rewşa dawî a a li roj ava hatiyî kirin meseleyê întîxabatan e. Vekişandina Rêveberiya Xweser ji întîxabata ye. Yanî vî derbarî de ev hîwar hatî çêkirin û her yek nirîna xwe dide. Her yek jî yanî ji bo bê fêmkirin çima meselen întîxabat hatine xwe jê kişandine. Ser vî esasî hîwar hatî çê. Ev yekîtiya kurdan meselen ev kurdê me çend heb sereke ne yanî gor berjewendiyê xwe berjewendiyê xwe û berjewendiyê partiya ku ew tê de ne tenê li gor wan e meselen ne ji bo berjewendiyê kurdayî û ne ji bo parastina kurdê rojavayî tenê parastina şexsî û têkevtina.